Temaşevanê me ezîz, em li rojavayê bajarê Dirbêsiyê ne. Ji vir re dibêjin herêma Kîkan. Gelek eşîre li vir hene, lê ji gişta re dibêjin Kîkan. Temaşevanê me, em ê bi hev re gundekî li vir nas bikin. Navê xwe Serê Kaniyê ye. Çima? Ji ber ku berê kanî lê hebûn, navê wê jî ji kaniyê hatibû. Lê dû re em bêjin av namînê, navê wê digewirin, navekî din lê dikin. Ji ber ku em bêjin gundek berê li vir hebû, jê re digotin Sêbîrka. Navê Serê Kanê jî kirin Sêbîrka. Niha jê re dibêjin Sêbîrka Rojava, Sêbîrka Rojhilat. Temaşevanê me bi me re bin, em ê bi hev re derbasî gundê Serê Kaniyê bibin. Yanî em bêjin Sêbîrka Rojava. Kerem kin. Demeçvanê me em niha derbasî mala apê Qasim bûne. Jixwe em hênikî dîroka gund nas bikin. Jixwe mîvanê wî cîranê wî jî em bêjin apê Remedan e. Ne û mirvê hev ne jî gundî hev ne jî. Gundî hev in û mirvê hev dû. Ne. Û yadê Zekiye çawa tu baş e? Baş elhamdulillah. Tu sax be. Zarok sax be. Baş. Em warê ba te. Navê gundê we em bêjin hin dibên Serê Kanî, hin jî dibêjin Sêbîrka Xerbî. Xerbî. A Rojava. Ne bi Kurdî dibên Rojava. Ê çima du navê we hene? Wellahî me dixwest gi navê wê nexeyire. Min ez te dibêjim. Destpêkê? Ji destpêkê di Navê wê? Serê Kaniyê bû. Yanî navê wê Serê Kaniyê. Serê Kaniyê. Ama dû ra bûyê? Bûyê Sêvîrka. Ana dibê Sêvîrka Xerbî. Çawa nebê Sêvîrka Xerbî ê gi xerîb bi çawa dibê Serê Kaniyê ana dibê wekî Serê Kaniya me yî din e. A Rojavayê. Navê wê ana kirin Sêvîrka Xerbî. Kija nava ba xweş e? Wala navê Serê Kaniyê me xweş e. Ê bêjin Serê Kaniyê. Temaşvanên me. Na em bêjin herêma Kîkan. Giştî ji xwe gund nas dikin. Bêje gundê Serê Kaniyê. Ne? Em jî şahid bê Serê Kaniyê yanî kêfa me ji têro. Çêtir gem bê Sêvîr Sêvîrka we heye. Erê. Şahid bê Sêvîrka Xerbî dîsa yanî. Na yek ji we dipirsîm dibê em ji ku ne? Ji Serê Kaniyê ne? Me ez bê Serê Kaniyê ne. Serê Kaniyê. Û xerîb şahid meselen Divê hûn divê Sêvîrka Xerbî. Ka tu dibê çi xalo? Tu dibê em ji Serê Kaniyê ne, Newîn dibêje em ji Sêvîrka Rojava ne. Bi Xwedê em yanî ana bûyê Sêvîrka Rojava. Yanî kesek li kêm ye dibên Serê Kaniyê, dibê Sêvîrka Rojava. Sêbîrka Rojava. Rojava. Û hîna ana dibêjin. Ema berê me digot em ji gundê Serê Kanî ne. Berê ewlê wexta em hatin vê dera kanî bû av hebû me me şû av jê tanî. Ê min avê kirin ma Serê Kanî. We av jê vedixwar? Av me ku li pez ser av dida dewar me ser av didan av me tanî malê vê der terikî terikî newalê terikî. Xweş bû. Xweş bû avayê xweş bû. Belê, niha kî gund ava kirî? Xwedê ev gund me bavê min û bavê wî ava kirî. Navê bavê te çi bû? Navê bavê em bijin. Eliyê Dawid navê bavê min Eliyê Dawid bû. Navê bavê Qasim jî Hesenê Ebas bû. Belê. Ew du kes bûn. Ev her du kes ji vê sêvîrka em rabûn hatin me li vê dera ava kir. Belê. Di kijan salê de? Ê bi Xwedê nava çaqe zarok bû nayê bîra min ez zanim. Tu wê demê tu li ku derê çêbû tu? Ez Elbêya çêbûm. Û tu? Ez ez li wir çêbûm zivistanî em li wir çêbûm û em hatin vir. Di 54 de bû. Ha hezar 1954 54 eyn di emrê min de Me ev gund me ava kir. Bavê min û bavê Rimedan. E wê demê hatin vir berê gund hebû? E gund tune bû. Tune bû. Bor bû ser vê qefê ne tiştek tune bû. Çaxa em hatin vir em bi mersela in û evanê me yî berkevirê mervê me yî berkevirê wan jî erd li hevdû par nekirin. Erê. Îca ji bavê mir got û ji bavê Rimedan got. Got em ê we bibin gundekî li vê derê ji xwe re ava bikin û em ê erd bidin we. Û hûn ê erd berê bi dewara bûn. Erê. Herkê cote qantirê me hebû, ê bavê me û bavê. Tê bîra te? Wele tê bîra me. Tê bîra min bavê min co dikir li vê derê di van ev 300 dolim erd destê me de bû. Traktor tune bû. Tune bû. Û ji wê çaxê de me ev erd ava kirî û rabû bîrek jî yekî amil me girt ji Dirbêsiyê were zema navî çi ye. Mer bîr jî kolan. Ha çend bîrê were li gunda? Bîreke. Bîrê berê qedîm bîreke. Bîreke. Ava wê heye? Avayê me xetima. Çaja me bîrê vanê ê çiyê tir wazmende kolan. Vanê me hefara kolan e. Serê malê û bîrek me heye. Her malekî bîrek me heye. Bîra wî hewşa wî de ye. Ava kaniyê xweş bû la bîra? Walla ava kaniyê sehî bû. Xweştir bû. Wallahî me vedixwar ve nedixwar me jê têr ve nedixwar. Wer avek paqij. Ew av tim hebû. Etûr hebû. Îca me pêşeyê ji wek hewdekî me dikola, me çê dikir, me heywanê xwe û pezê xwe û gişî me li ser wê ke'niyê bû. Me av dida. Baş. Pir xweş bû. Xaltîk tu ji ku derê tu ji ka bigir min re bi te re bê? Tu bi xwe ji gundê li Ez ji Berkevirê me. Ha tu ji gundê Berkevirê. Ez gundê Berkevirê. Tu çend sal li gund e? Xwedê vay 40 50 sal nebûyî. Belê wey. 45 sal bûye. Dema tu hatî gund biçûk bû? Ez hatim her du mal tenê. Mala mala xezûrê û mala cîranê min bûn hew. Her du mal gund mezin bûye. Tenê bû her du mal tenê bû. Niha jî gund mezin bûye. Anha mezin bû giş veqetiyan eyalê wan zewicî û elhamdulillah. Di dema tu hatî wê demê destar li gund hebû? Hebû. Destar hebû. Ê kê bû? Destarê kê bû? Ê mala Belkî ê mala Hecî hebû. Ê mala bavê Remedan hebû. Erê. Erê curn hebû, dan dikutan, destar dihêran, şiîre bi desta dibirîn. Erê. Tiştêk tê bîra me. Ana ew hîn heye? Na ana nema. Destar û. Destar hebe jî kes nema îstîmalê dike. Keman kes nayê bikar. Na na na. Te dît dema destar dihêrin. A a ji ana giş bûne aş. Bûne aş. Giş bûne aş. Strand bera digotin. Arê wan em negihan wê heya. Tu negihan. Na ca me wan xwestiya me wer rê dikir besê me em negihaştênî. Gundê we nêzîk e ji xwe Berkevirê? Nêzîk em peyatê diçûn peyatê dihatin weste tune bû. Em çûn teelîlê û em vedigeriyan bi şevê. Dema tu kirine bûk çawa kirin? Daweta te çawa bû? Dawet tune bû. Ma çi dawet ji xwe li tenekeyê dixistin û dîlan dikirin û tu dawet tune bû. Hunermend tune bû, stranbêj tune bû? Na na tişt hema wan na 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 wan ji xwe dîlan dikirin û Hema ji te re bûkê delalê gotin. Aa bûkê delalê gotin wan. Hey saet xweş canê. Niha gund jî mezin bûye. Ana gundê me em bûne 20 20 û malek 22 mal. Em em her du aile. Bavê te em bêjin Bavê mala bavê Remedan Smaîlî ne. Erê. Mala bavê min jî em Hîzolî ne. Hîzolî. Gundê me li vir çend gund hene? Li vê derê wela gundê me Hîzola em tenê ne. Em Ew tenê. Em gundê Hîzola em tenê ne. Yani serxetê em ji bavê min ji bavê min ji wir hatiye. Yani em bêjin gundê din hemî ser xetê ne. Gundê me giş ser xetê ne. Çawa em bêjin eşîrê li vir hene li wir jî hene. Eşîra me em Hîzolî ne jêr dibêjin. Bavê me çawa bavê me û came ji xwe li wê derê hevdû girtin hatin vê derê. Wê demê sînor tune bû. Sînor tune bû diçû û dihatin. Yek bû yek perçe bû yek yek welat bû yek perçe bû yek ax bû. Hatin vê derê hatin gundê Berkevirê. Got hîska li Berkevirê ne ew ji mer hîska û hîzola yanî dikên hevdû. Îca me em eşîra me em hîzolî ne. Hatin Berkevirê Berkevirê çend sala man. Û jî hatin vê sêwîrka me yî şerqî. Belê. Hatin wê derê jî çaxa belkî nehdeh sala man. Û ji wê derê jî em neqilîn vê derê. Û mana cîranî me jî ew jî Sim'êlî ne. Sim'êla gelek ne gundê we? Sim'êla hene li vir. Gelek ne. Gundê we gel vir gelek ne? Erê hene gelek. Çend gundê we hene? Xwedê hema çi ya zane ew baba Mehmûd û Seyran û wa Çolbesan û Xatûnayê û navê çi ye Navê çi? Hesik mesikê ez nas nakim. Ama giştî kîkan e. Giştî kîkan û giştî mervê havin giştî. Belê. Em ê jî rojê berê dema tu hatî tu temenê te biçûk bû tu hat gund. Ne. Tê bîra te dema gund ava kirine. Dihatim car Dema xanî ava Xta xanî lê dikir ez peyatî meşiyam dihatim ciman xanî lê dikir. Kijan xaniya ewlad ava kirin? Ez tev de ava dikir. Wan Kalo Hesen wal pêşiya me bû em jî wal taliya wî bûn. Xaniye we li ku derê bû? Ê we ava kir ewil. Xwedê me ewil ava ama dewsa ê wan bû ma. Xaniyê ke ê kewnê mala Hecî an em dibêjin. Li wê dera bû. Ê ma kalo ji alvê dera bû Hesenê Ebas ew ji alvê dera bû. Ava dikirin. Hostayê me jî bavê Reşad bû Silêman. Silêmanê Hiso jê bin çi ne? Ev hostayê me wî lê dikire. Ew ji ku derê bû? Ber kevirê bû. Ew ji ber kevirê bû? Erê wala. Îşk. Baş e. Baş e, em gelek spasiyê we dikin. Ji xwe em bêjin hûn debara xwe erdê we hene hûn diçînin der dikin. Wala debara me ez ter bêj bira. Debara me her kê întîfaek me heye. A me her du mala jî mala Eliyê Dawud û Hesenê Ebas. Her kê întîfaek erd dayî me deyamê nîzamê de li Herşawî. Îca em jî pir bûn. Ana ê me 330 dolime em jî şeş birane. Yani her kê me çel dolime ki tişkî wirê yî û li vir jî her kê 20 dolim destê me de ji bo heywan meywanê me li gund. Debara me viya yola debara me. Ya baş em gelek spasî we dikim mala ava be. Sağ saate hoş. Ser çava razı. Temaşvanên me, em niha ji gund derketin, gundê Sêbîrka. Çawa behsê kirin gotin gund navê wê Serê Kanê bû. Me meraq kir em derbasî em bêjin ciyê av jê derdiket. Kanî hebûn li vir. Lê niha jî em bêjin kanî nemane. In dayik jî wan gelek hatine av ji vê kaniyê girtine, hin kerpîçê xwe li vir çêkirine. Ne? Gelek ku em bêjin ka merheba ji we re. Ma kerpîç birîne jê. Navê te bixêr? Navê min Terfa. Navê te Terfa. Navê te? Xezalê. Navê te? Leyla. Ser çavê min. A herî mezin ha tu yê. Ne? Ez im. Herî bêtir tu hatî. Te te bêtirî xwe hatî ser kaniyê. Ne, di kanî ne? Me neyme me ji bêyaz werim neçûn kaniya de. Me kerpîç li vir dibirîn û me jê herî dikir û. Na kanî didin e. Û bi erbanê me li vir herî kanî didin e. Na ev a çi bû navê vê? Ev ya mezin a de ev çûk bû. Hûn bêtirî xwe diçûn kijan kaniyê? Me beyaz bêyaz dikir kar. We dihat ji vir? Ava Kê ve dihatin? Ez û zilamê xwe dihatin kî? We dihat we çi dikir ser kaniyê? We tenê av digirt lê em bêjin. Me herî li vir kerpîç dibirîn û me derdixist wê dera cem siyara we. Yo we pê xanî xwe ava dikir. He. Gundiya giştê wilo dikir? He, wele me giş awar dikir. Êk av tune bû giş awar dikir. He, gişta. Ey zemanê berî he. He. Tu çend sal e tu hat ser vê kaniyê? Xwedê belkî be belkî 30 sal jî bûyî. Çel jî bûyî. Ne. He. Me xanî girtine. Yani em bêjin rojê çend cara hûn dihatin vê kaniyê? Em riyê du cara sê cara zarokê me hebû me kar li malê dikir pezê me hebû. He. He me kar lê dikir. He. Em riyê du cara dihatin sibê wê barî. Û ava xwe vexwarinê ji wir dibir? Na. We nedibir? Ava vexwariyê vexwarinê ji gund hebû. Gund hebû. He. We tenê av ji bo kerpîça dibir? Ji bo kerpîça me dibir me pê xanî lê dikirin. He. Ji xwe pê kar dikir. He. Baş. Ez werim ba te ya niha em bi He. Niha yani piranî em bijîn milet ji ava kaniyê kêfa xwe jê re tê. Ava kaniyê li xweş e. Ya bo wele me herî me kerpîç û giş me ji vir dikirin. He. Me giş dixistin kîsa me pê heriya xwe dikirin me kerpîç me dikirin kerpîç me erbanê xwe vir sekina me bar dikirin me bir mal datanî. He. Ah. Û me kar giş pê dikir. Em bijîn ava vir ne şîrîn bû. Belê wele şîrîn me vedixwar carna jî. We ji we nedibir malê? Na, me nedibir. Me bîra me xerab li bînê hema ji xwe ji bîrê tanî. Hêrî we li vir dişir? Eh, me karê xwe giş li vir dikir. Em bêjin na di kanî hene, ev a mezin e ne? Ev a mezin e. A din jî biçûk e? A biçûk xwe xwe avayê kêm a pir veya bû. Me gişa xwe a jê tanî. Yani em bêjin kaniya din li ku dikeve? Pêşiya me diket. Pêşiya me? Eh. Yani em bêjin ev hinkî dûrtir bû ji gund. Ev e dûr e. Kerê me hebû, erbanê me hebû, tarşê me hebû, me karê xwe giş me li vir dikir. Tu roj çend cara dihat? Xwedê rojê du cara em dihatin vir. Du car? Em dihatin me herî dikir, me karê xwe giş pê dikir, me kelpîç dikişand, me av dikişand. Kerê me hebû, kulekê me hebû, tarşê me hebûn, kulekê me pir bûn. Wa kulek jî danî vir? Em giş hatin vir. Wa pezê xwe danî vir? Em Li vir av vedixwar. Û me dibir malê. Ava wê paqiş bû? Xwedê ne gelekî paqij, me ji xwe ji binî danî. Bîra paqij li binî hebû. Ê niha em bêjin yanî dema em bêjin av dihat wilo pir bû li hindik bû. Na na pir bû baş bû avayî pir pir bû e pir bû. Ê niha ev çend sal av min çiqiye? Xwedê zû dixetimî em nema tênê ser bîrê me çê bûne me ji xwe re kolanê her kê halê xwe û her kê me ava xwe malê xwe gişî me hene. Yanî bi rastî jî çiqasa bîr hebin ne wek kaniya. Wilo xweştir dibê. Ew ew ava wê kaniya Diherikî ne? A diherikî we etûlayê diherikî. We we bê bîstan baxçe Na na me na na me tiştek nedikir. Hew me pê heywan me yanê xwe xaniyê xwe û karê xwe pê dikir. Niha li ba me kanîk me heye. Tu zanî lê em bêjin navçeya me şiyê jê 60 baxçî av didê. Ê nema dûrî me me baxçe kum erdê me milkê me li vir tune niyabû. Em kiş bê erdin. Me lê çi ser erdê alemê çêkirana. Kesê erd nedan me. Kes nedawa. Na wellehî ew ê xwe diyê gund in. Ê gundê Berkevir e. Eh, ama em erdê me li vir tune, em her sê çar pêş şeş gund in, em du gund in, erdê me li vir tune ne. Em her du mal werî ne. Belê. Îca me xanî bîrê me tune, me ji xwe cayî sal sê sal me bîr kolan û her kê bîrê me li malê me nin. Ê ne em bêjin xweştir bû dema kanî hebû li vir hûn dihatin. Me kar pê dikir. Bes. Hew kar tenê. Na ew jinê gund tu kê va dihatin vir? Hema em gund giş dihatin. Yani ka navê wan bêje? Pîrê Terfa bû, Hedila bû, Wêlî bû, Qedriya bû, Zekiya bû, Fedîla bû, Nofa bû. Em vana em giş bûn. Em hevalê hev cêliya û pîrê. Em giş cîlê te ne? Em gişê hev bûn. Ê mezinê we jî dihatin? E giş, kalê me, ixtiyarê me giş dihatin. Jinê ji we mestir dihatin? Erê ji me mestir jî dihatin. Navê wan çi bû? Ê pîrkam Şemsê hebû, pîrkam Edê hebû, kîba me Gulçîn hebû. Erê. Hevan ê mezinê me ev bûn, her sê bûn. Ka ez werim ba te jî ka bigir. Veya ne jî vir bû. Te nedî? Na wele ez nehatim vir. Tu çend sal hatî gund? Wele ev 20 salên bû. Tu ji ku derê hatî? Serê Kaniyê. Tu xwe serê Kaniyê? E. He he ser çavê min. Ana malbata te li ku ehlê te? Malbata ma ne kal Qamişlo sekinî. Qamişlo. E. Ew jî kûçber bûn jî serê Erê Kaniyê. wele. Nêvî çûn Hesekê, nêvî çûn Qamişlo. Her kê bi derkê çûn. De inşallah rojekê vegerin serê Kaniyê. İnşallah. Te kanî nedî? Na wele min kanî nedî. Na wele min nedî. Rastî jî kanî xweş in elo. Yani kêfa me elo çikar. Çawa? Biharî? Şinkayî hayê xertê lê bethewin. Av jiyan e. Ne av cî av lê hebê jiyan lê xweş dibe. Bes av nemayî li bira ana derga baran qut bûye av tune yî. Ana car din bikulin belkî av derkeve. Na na dernakeve ji erdê. Ava disla erdê bû. Hinkî baran pir bû ji av derdiket. Kanî tê vedibû, kaniyê biçûk tê vedibû derikî. Zilamê mezin dihatin vedar ji bo av biherike. Na min ji gundê din jî dihat avê wan xwe ji vir digirtin. Na kes Gundê Berkevirê Ne Berkevir ne Sêvîrka dihat bes Nedatin. Na Tenê wîn dihatin. Em dihatin wan jî pez mes li ser av de da kula. Hêrî we dişoyî. Herî dişoyî pîrek dihatin vêriyê kulek didotin bê de. Karê me. Stran vir nedigotin. Na wele min zan stran nabêjin. Em derewa. Berê jin bi hev diketin diçûn sixara kaniyê stran digotin. Erê pîrekê berê. Pîrekê we digotinê Efrînê wan zanin stran nabêjin. Efrînê zanin bêjin. Ba carna televîzyonê derdikeve bir xwe dihêrin stran dibêjin çîroka dibêjin ev jar dibêjin. Erê wele. Wele zanin jinê Efrînê zanin. Tevlê dikine her tişî zanin. Ciyê av lê hebe xweş e. Li vir berê dar hebûn. Dar. Dar Derga karebe hatin her kê dar hewşê xwe çandine. Yani berê em bêjin ki ciyê av av lê hebû dar tune bû. Na na dar tune bû tiştek tune bû. Tune bû. Wala ma werî bû. Ma ka dar naban ke bira çê nabe. Pereskê av nab ke bira derketibû. Ciyê av lê hebe dar lê çêdibe. Êma tu dînî çi erd çawayî. Herî wala. Win çûne berê em bêjin çû ku derê we kar dikir? Neçûn derke em çûn Pembiya. Pembiya. Li ku derê? Xwedê sal me ez mezin bûm em her carê sarê min li gundekî bûm. Li ku derê? Min got em sarê li gundekî bûn li Xabûra bûn li Pembo bûn alwan dera bûn. Hûn diçûn wir? Hûn çend heyva diman? Em mehkê diman. Mehkê diman û vedigeriyan. Vedigeriyan me. Bes dema pembû da. Wekî din? Ya wekî din. Pezê we tune bû? Pezê me hebûn pezê xwe bi xwe dibir. Xwe bi xwe dibir. Na gelek em jî jinê mezin bû digot em diçûn berê me pezê xwe dibir çaya Ebdulezîzê. Na na nizayê me em negiyan wî hay me nedî. Baş e. Dixwazî tişkî din bijî? Çi tê bîra te min bêje? Çi bîra wek pîrê dibêje em ji we rê. Ev tifkulek û pembo bû tikak û rikaş bû em diçûnê ji xwe re. Erê. Me eyalê xwe dibir mala xwe dibir em diçûnê. Erê. Xweş bû rojê. Erê wele xweş bû. Ne? Zemanê berê xweştir jî a anha. Berê xweş bû. Erê berê her tişt hebû. Ma ka çi mayî? Zemanê insan heye kalên çê bike carek din. Yî xwedê tiştê ev û ev bû. Me tiştê em çûn pembiya rikaş bû, tevrîd bû, kulek bû, me qiradê xwe malê xwe dibir em çûn ser çola diket. Berê miletê berê pir ji kar hez dike. Kêfa ji kar na milet kêfa ji kar re nayê. Na wele ana berê xweştir bû. Berê xweştir bû. Her kes Seta berê ji anha xweştir bû. Berê her kes kar dikir. Her kesê ji xwe dikir. Ana Ana ka çê me tiştek nagê ser tiştekî. Yani millet jî nema kar dike wek berê. Erê nema dikar bike. Hema gişt Wek berê kar nakin yani her kes dixwaze rehetî di mala xwe dirînî û rehet. Êrê hew me kir em nema kar hew çû tiştê berê çû. Ne baş em gelek spasiya we dikin. Mala we babe. Sağ ol. Temaşevanê me em li gundê Sêbîrkan e. A niha dema danûka ye. Tu biçî kuşa gundî ji xwe hazirîya xwe em bêjin danûka dikelîne dibin ser xanî. Niha em derbas bûn jî Lê hin kes em bêjin li ser vê xaniyê ne danû kelandine. Ka em bi hev re herin bawan. Kerem kin. Ka were. Niha em bêjin berî xanî hemî hebûn ji axê bûn. Lê niha jinikî xanî jî hatine gewerîn li gunda. Merheba. Quwet be. Çawa tu baş e? Ka ez ê çawa werim ba te? Ez ê rû bixim. Ez ê çawa werim ba te? Ka tu were vir? Ka tu were. He? Ka ez ê werim. He? Çawa navê te bixêr? Ka min te re Dest xake? Dest xake? Eh. Berê xwe bide jî kemîrê jî. Ji bo herkes te bîn. He? Ka hinekî xwe vir diwere. Ah, min cihê xwe xweş ke. Tu çawa tu baş e? Baş. Nizî bike? Sağ baş. Te çi dike niha ser xanî? Wê min hev dixist. Te lev dixist. Te kengî kelandin? Me do keland. Danûk. Zarok jî hatin her kes sînîga xwe parin. Zarok jî hatin û pîreka jî alî me dikir cîrana jî. Me tev dikeland û me ser xênî raxist. Kê bi te re alî kar bû? Kê alî te dikir? Xwedê pîrekê cîranê me bû. Navê xwe çi bû? Jin. Navê wan çi bû? Navê Samiya bû, qîza xalê min bû, qîziya min bû, cîranmîranê me bû, zarokê min bû, kişa alî min dikirin. Binê temaşevanê me ew rihê li gunda çawa ye? Yani dema yek xanîkî xwe em bêjin ava dike. Dema danûka dikerînin. Dema em bêjin çi kar hebe jinê gund têm hev re alîkar in. Alî hev dikin wala pirxulan sibê zê bikelî bihêrim jî alî hev bikin û şiîra jî bi nav xînin û. Na sal bi sal tu danûka dikerînî. Ne? Erê sal Sala par jî te kelan. Mesela çûn jî kelan wa îsa jî me kelan. Sala çûn jî te kelan. Cîranê te jî dikelînin? Xwedê hinek dikelînin hinek nakelînin. Mesela ev dikelînin kî ne? Xwedê hinek gelek mala çar pêşeş mala de mala li vir hineka kelandin û şiîra jî dibirin hinek jî na ji xwe rê hazir. Ha şiîra cem xwe çê dikin? Em şiîra ji xwe dibin ê li mal çê dikin jî ê dibin sor sor kê li vê de. Hûn çawa çê dikin cem xwe malê? Min malê hevîr arvan dibin cem mekînê. Erê. Ew ji me re dibirin. Mekîne heye li gund? Mekîne li gund tune ji gunda tê. Ha ji gunda tê. Berê dayika bi desta çê dikir? Berê bi desta çê dikir ne arana em arvanê xwe didin wan. Ew ji me re çê dikin cem şiîrê xwe tînin. Tê bîra te dema bi desta çê dikirin dayika? Çê dikirin cama çê dikirin. Rastê jî erê. Berê hemî em ê jina bi desta çê dikir. Tê bîra min em jî zarok bû li gundê me. Makîne dihatin gund me hevîr dikirin desta çê. Li gundê me ew makînek hebû li ser xanîkê bû. Diçûn dayik bi hemî bev diketin çû wir çê dikirin. Mehkerûn jî em ê jî mehkerûn jî çê dikirin berê. Jana veya mekînet ê tê gunda jî va li gundê Sorsorkê jî ew wek memelê li wir e em arvanê xwe dibin wir. Ew ji me re dibirre ji me re diqelîne. Wele aş hebûn aş berê li vir. Li vî gundaya aş na li vî gundaya. Aş tune bû. Ana jî min ber kevirê me bihêrin. Ev birxulê xwe me bibin wir. Li wir bêrin. Erê. Xwe ji me re bihêrin kişî şevdû derxîne û me bînin malê. Erê. Ji xwe em bêjin dema bilxur bi destê me re were kalandin hûn xweştir jî tema wê jî xweş dibe. Erê çawa me hey ji ê caz çêtir e. Ne? Ê hazir ne xweş e. Ma ê hazir ew ji hazir bê te'bê veya jî em derin te'bê pêr dibînin em dikelînin em bêjin dikin em genim dişon em. Ama dema tu dixwî jî îro kêfa te tê îro tema wê heye. Ê hazir tu nizanî ji kuê hatî çawa bûyî tu nizanî. Rast. Ne? Belê. Her tişt wayî tiştê me li ber destê xwe li malê çêke Erê. Te zarokê te hene? Çend ne? Sê lawkê min e. Xwedê bêlê. Li ba te ne? Li te zewicandine? Xwedê hin xort in. Yek jê di esayîşê de yî û yek dê dixwînin û li malê ne. Silafê me ji bo zarokê te. Keçik tune? Na keçikên tune. Yala inşallah Xwedê keçike jî bide we. Sax be Xwedê ji te razî. Keçik di mal de hebe xweş dibe. Ew mal. Çawa mala keçik tê de hebe xweş. Ne? Erê wala. Erê rast e. Ê niha em bêjin dema tu karekî dikî îro lawkê te û zarokê te nabin alîkar bi te re. Bi Xwedê xwe tê feqîra li malê bin karê karibin alî min dikin. Ne wek keçikan e? Ne wek keçikan. Ne wek keçikan e. Em ew jî te re dibin alîkar yani. Ew jî min re dibin alîkar, ew jî soxrak carekê tiştek bid alî min dikin. Ê feqîra zilam ew çi karî bikin? Karê herkê karê wan cihayî. Karê zilam başqî, ê jinê başqî. Erdê we li vir hene? Xwedê erdê me pir tune ne sewada me ji bo heywan meywan ay erdê me tune. We bilxurê xwe ji kanî? Me ji xwe kirî. We kirî? Ha, te dî me piraniya miletê me Cizîrê her kes erdê wan heye. Na wele me kirî. Me kirî ne? Niha em bêjin çi qasa em bêjin xwarina em bêjin dibên bilxur ne? Û jêr savar. Ne, min dibên savar li bilxur. Ê em dibên bilxur. Bilxur. Ne? Yani rastî jî çi qas em bêjin çê dikin weke mantiqa em bêjin Dirbêsiyê û Amûdê û Qamiş xweş çê nakin. He. Ev mentiqa kişî birgul çê dikin. Yani yani xwarina wê yani em bêjin vê mantiqa we herêma we bêtir xweş çê dikin. Erê. Birgul çê dikin, ev ecana ji xwe çê dikin, tişê malê Yani xwarina herêma we vê re. Êm re baş xwe çê dikin, her kê karekî dikin yani. He. Dema firavînê çê dikin xweş çê dikin. Ne? Te hocam firavîne kê bû? Wey tsabê, tsabê ya dê, tsabê. Nav çi xwesta bilxirê we? Dikarin nêzî bikê, hinekî nêzî bikê? Bilxirê me çewalek. Çewalek e, têre we bikê? Ê bi xwedê em çê dikin bestî me ye. Em birincê jî dikirin, uxtên me kêm dikin, xwe kisê cahiz jî dikirin, em çav bikin. Ama têre we bikê yani. Erê wê têre Salê heya salê. Salê çû me keland bû heta yani anha jî bilxirê me hebû. Aşxwe niha dema wê ye. Em bêjin dema mireba ye û dema ava behcana we çêke. Dema mireba ye, birxulin, ev tiştê werî, mehşiya çêdikin dikolin, ev tiştê. Payîz e. Bamiya eş dikin, ev karmarê werî. Erê niha berî zivistan bê, hemî tiştê we ê di mal de bê. Berî qelî çê dikirin? Xwedê ana qelî ka Nema. Tune ye, qelî tune ye. Her kes xwe re çê dikin. Wey çê dikir? Xwedê niza em çê nekîn. Xwe çê nekiribû. Wala em nayê. Yani tê bîra min her kesî bi xwe dema zivistan vata ji xwe re qelî çê dikir. Namê ji herêmê de dibê qawirme. Mesela ew dibê qelî. Bavê me wan çê kirin me qelî bi xwe nayê bîra me. Heywan ke şer çê dikin em ji xwe re dixin berada werî. Erê. Em dixin nav xwarin ma. Berê berada tune bû. Erê. Dikirin qelî û ji bo zivistan bê ema guştê wan di mal de hebe. Erê. Mîvanek bê, xwarina wan bê, çi bê ema hazir e. Erê rast. Ne? Belê. Baş e. Wekî din tu karekî din dikî? Xwedê karê malê. Karê malê. Karê malê, kevantîn û mal û ev çav bikin. Ê de baş e. Gelek spasiya te dikim. Mala tava be. Sax be. Silavê me ji bo zarokê te jî, ji bo malbata te jî. Silavê ji bo giştikan. Sax be. Sax be. Merhaba Jora. Quwat be. Te begi te şaş nekir pere. Nizanim. Nizanim. Na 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 na. Şaş nakim. Te şaş nekir. Çi qasa derketin? Gerek 112 be. 112 ad. Navê te bixêr? Mesûd. Tu ji ku yî Mesûd? Ji Kerbetilî. Ji Kerbetilî. Tu nan bala dikê? Eh rast e. Eh. Tu çend gunda digerê? Xwedê nêzîkî 30 gundî. 30 gundî. Eh. Ew nav hemî di bîra te de ne? Teqrîben di bîra min de ne. Eh. Kanê navê wan bêjî lê tu Çetel e, Qerman e, Girbeşk e, Şamsûr e, Erê. Qunêtra ye, Selam Aleyk e, Şêrik e, Gundê Jinê ye, Hacoxlî ye, Berkevir e, Sêbîrka ye, Berekê ye, Kurkundê, Avanan e. Maşallah te piraniya got yani bes Berkevir de du cara got. Ne ne sê sê nuqta ye Berkevir sê Berkevna a a ereba jê a kurmanca jê. Duê de jî. Çawa? Saxiya te ser çavê. Navê me Hemîd Cuma Sêbîrka. Ser çavê me. Sê komînê. Niha berê çiqa berê zehmet bû heya heta nanê xwe bistanda. A niha nan tê gund. Ara nan tê rehetî çêbû sere tê ber derî û em herkê nanê wan li wan diwezî'în herkê tê nanê xwe dibin. Ama berê şoreşê çawa bû? Berê şoreşê se'b bû bi xwedê alem diçû benda dorê şeveqê disekinî. Ne. Heta ê saet 12 şevê nedihatin malê. We çû ku derê nanê xwe ji danê? Çû Dirbêsiyê. We diçû Dirbêsiyê ji gund û derdiketin? Motora. Mîtura. Çû heta betanî ber. Komîn ava bûne? Komîn ava bûne. Nan tê ber derî. Seyre tê ber derî xweş bûye. Xasa baş e. Pir xweş e erê welleh. Erê. Bi xêra serok em xweş bûne wele înşallah. Yani binê çiqas rehetî çêbûye. Belê wele. Yani berê nan yek nanê xwe bistanda. Zorê bû. Ji gunda, ji vistan va, havîn va, germ va, serm va. Zor bû. Diçû nanê xwe ji dirbêsiyê danê. Erê wele mitora baran ba çima me çû tenî. Ema jina jî nanê tenûrê lê dixist. Nanê tenûrê. Nanê tenûrê nemayê, qirş nemayê wil erê wele. Ana xweş bû yana. Mesela tu çend sal e vê karê dikî? Xwedê nêzîkî sê sal. Sê sal? Nanê firnê a kê ye? A xinamiyê ye. A xinamiyê ez şer bikim. Xinamiyê. Ev çend nan tê dane? Neh e. Neh. Çiqasî? Ev 1600 e. 1600 wereq. Ama siyahî gelek biha ye. Siyahî gelekî biha ye. Ne? Nêzîkî çar û nîva ye tişkî wayî belkî. Erê. Ev nan mestir e jî? E mestir e jî û çêtir e jî. Xweştir e jî. Xweş jî ne? Ê baş e. Tu çend saet derdikeve? Em ê ji çend heya çend? Bi Xwedê ez saet heftê sibaha derdikevim heya sisê yê çarê esrî. Maşallah. Çend saeta tu dimînî? Ê ez du du xetra radijêmê. Carkê ez xelas dikim, cara duway jî radijêmê heya ez xelas dikim. Ana îro tu çû çend gunda? Îro wek ana min ji te re got teqrîben 30 gund bêtir e. A îro. Îro Her roj wayî, her roj wayî. Her roj. Her roj wayî. Du carkî. Na du cara ye. Du cara tu diçê. Her her carek teqrîben 15 15 gund e. Baş e. Her car tu jî serokê komînê hevseroka te kî ye? Seroka me yek herb Meryem, Meryem Emarayê. Ji gund e? La ji bereka herbay. Bereket herb ew nava min e. Niha em bêjin çend kes di komînê de kar dikin li gund? Di gund de xwedê em du du tê kar dikin. Hewt. Ez reîsê komînê me ew jina ba. Lijna Sulhê heye. E lijna Sulhê Ebu Adil lijna Sulhê ye. Û ê lijna Himayet el Qeryê heye. Lijna Sulhê heye her tişt hene. Yani gelek insan di gund de di komînê de. Karê di komînê de giş e. Kar dike. Em dor 60 hebîn, 70 hebîn. Yani wek welatekî, dewletekî, sîstemekî di gundê xwe de ava kirine. Yekî kaxeta jê lazim jêr diweqeyîn der karê xwe pê dikutî. Baş e. Gelek spasiya we dikim. Mala ava be. Spas. Quwet be ji te re. Sağ be. Ya. Spas. Saeta we xweş. Teşekkür we jî dikim. Sağ be. Saeta xweş. Temaşvanê me em li gundê Sêvbîrka digerin. Lê niha jî zarokên şîrîn vir hene di derdora bîrê re dibezin. Hûn çi dikin? Ka hûn çawa? Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed, tu dixwînî? Ka war ez bar bi. Dê dê ya dê dê dê. Hûn çi dibêjin? Bes hûn dibezin. He? Bes hûn dibezin. Ka lîstikê wer vir çi hene? Lê ka wer bisekirin. Mihemed, navê te? Azîz. Çi? Aziz. Aziz. Oh, navê kalkê te Aziz ne? Heh, navê te? Sîham. Navê te? Hewlêr. Hewlêr. Lorîka dayîkan. Navê te? Maya. Rûken. Ayaz. Ayaz. Ji xwe navê we. Ka were. Eva bîra we ye? He? Ka were ba bîrê. Min herû tê ba bîra xwe. Kî jî hatî dixwandinê ji we? Ka wer vir. Tu kî tu li hew. Ka wer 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 tu jî çi kumê we xweşik ne. He? Ka kumê xwe dinya lîkî ji bo me bibînin. He? Xwe berê xwe jî bidin kemîrê. He? Kî jî hatî tu li hew. Em her du. Her du. Dê ka tîpê Kurdî bêjin bi hev re. A B C Ç D E E F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T U U V W X Y Z. Ka dengê we dihat? Xejer çep bixin. Bi xeml û rewş e. Şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê Kurdî beyta feqî ye, kubra xanî ye, kubra xanî. Kurdî. Walla zimanê Kurdî xweş e. Lê ka çepkê ji xwe re jî lê vê care. Hûn derê ku der dixwînin? Sêvîka binî. Sêvîka binî. Giştî? Mamoste we kî ne? Mamoste Zahir, Mamoste Ebdulbaqî û Mamoste Hemed û Mamoste Cengî. Silafê me ji bo mamostê we çar tenê ne? Hevalê jin tune ne mamoste jin? Na. Tune ne? Silafê me ji bo mamostê we li zaroka miqate bin ne? Ev zarokê bibin doktor, bibin mihamî, bin hendezyar ne? Hûn ê bibin çi? Hûn çi dixwazin bin? Mihemed tu dixwazî bê çi? Mihamî. Mihamî. Tu? Doktor. Tu? Doktor. Muhendis. Kofêra. Kofêra. Eğer bixwînî ji bibe kofêra. Tu? Mamoste. Ha. O kî kê bibe me sehafî rojnamevan? Kes nabe. Kê giştî mamoste. Kes nabe ji wek me bişalê kar bike. He? Em rojnamevan ne. Kes nabe rojnamevan. Baş e. Ana wî neçûne. Çûn û hatin, jê hatine. Hûn saet çi derin? Em saet 7:30. 7:30 derin? 11 tên. 11 tên malê. Baş e. Tu Ezîz neçûyîne? Ezîz? Tu neçûyîne? Te kengê here? Ana. He? Te pişt re here? Ê baş e. Ji ber ku te ne stran got û te ne tîpê Kurdî got. He? Ka kî ji me re stranekê bêjî ji we? Tu? Te çi bêjî? Ey Reqîb. Ey Reqîb. Ê din? Çi mala kalo. Te Ey Reqîb bêjî? Giştî bi hev re bêje. Diyala dê bêje. Hey Reqîb hey mala qewlê Kurdan naşikê û danê topên zeman topên zeman kes nebe Kurd mirin kes nebe Kurd mirin Kurd jîn debe jîn debe qet nakeve ala Kurdan Ala Kurdan kes nebûna diya me da şoreşê me dike xwîna diya me da necan me da necan kes nebe Kurdin mirin kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibe jîn dibe qet nakeve ala Kurdan ala Kurdan Vay bijî ka gêj var çap gêxim dê. Kes mebin Kurd mirin ne? Kurd namirin. Erê. Ne? Ka hûn çi dilîzin? Lîstikê we çi ne? Hêlan. Hêlan? Ka bide berî xwe bide lo. Hêlanê û çi va? Û top. Erê. Û tu? Heblê. Heblê çi ye? Yani werîs. He, werîs. Tu Ezîz nalîzê. Tu Mihemed? Tupê. Tupê. Tu? Tupê. Baradûnkê. Ew çi ye? Ew ji merel tu hev direve. Çawa direve? E ka bilîzin? Hûn çend kes dilîzin maye? Çi qas ev? Ka hûn karin çend bilîzin ha? Pir dibin. He? E, sê hev sê siya. Sê siya? He? Dê kar bilîzin werin dê. Ka min çawa bikin? Ka min ev ji te re bê destpêkê ka min çi bêje? Jev re bêj bigir. Min te re bê. Dê re. Dê ka min çawa bikin? Ayaz û Hewlêrê û Hemed. Berê xwe bidin kemîrê. Û em hersê. Û em hersê. Ez û Sîham û Rûken. Erê ne çi bikin niha? Mê bera pê hev din. Bes bera du hev din. Ka bidin dê çawa bikin dê. Dê. Yala. Dê. Dê ka dê werin dê werin. Dê ka war me lîstika we zanî dê were. Me ka birin lîstika we çawa ye. Ka kê stranek din bi mala kalo kê digot? Ez. Tê bêje. Dê ka tê strana mala kalo bêje? Stranekî xweş e ne? Rastî jî temaşevanê me ev stran kêfa zaroka hemiya jê re hat. Berê xwe din bajara Zaroka nabin mala bav û kalo. Ji ber vê stranekî xweş ketî guhê zaroka û her zarok jî dibêjin yanê. Yani her kes zarok berê xwe bidin gunda ne? Mala metik çi dibê çi? Mala metka mala met û xalo. Mala met û xalo. Mala kalo? Ne? Zarok tê li gund kêfxweş dibe. Dê ka bev re bêje kî zanit tu tenê bêje. Ne kî vê re alîkar bin dê. Berê xwe bidin kemîrê. Berê berî stranê xwe bêjin. Em ê xatir ji temaşvanê bixwazin? Ne. Temaşvanê me em digirin dawiya bername ax welat. Em li gundê Sêbîrka geriyan. Dawî de jî em hatin cem zarokê xweşik û delal û zarokin jêhatî di di zimanê xwe de û strana jî xweş dibêjin û lîstikê wan jî xweş bû. Dê bi xatirê we. Ez çim gud mala kalo Mamo metê ku xalo Gel metê çukulûkiya Çûm mezûmiya Gud mala kalo Mamo metê ku xalo Gel metê çû miriyê Jêre gir serê miyê Ya xwarê ji rûma binê beroşê ala Ez çim gud mala kalo Mamo metê ku xalo Buhar bû ku çepkax ya çûme nav perzûmiya Buhar bû ku lûkiya çûme nav pezxûmiya Buhar bû ku lûkiya çûme nav berxûmiya. Xatirê we, xatirê we temaşevanên me.